Ev dike me ferî bi hatina werzê zivistanê û befreka zor seredana çiyayê Gore dikin. Lê me delîve nedît em gihîne vêrê. Em gihiştîne vêrê, em heta vêrê şiya bûyîn û taekwondo yariyeka akademî ye. Em vê tu nav hemî cawa de bikey, çi sarma wî çi gerim bît. Ev yariya em dest pê dikin vê gavê, yariya taekwondoyê me. Em tîma yana Gorey ne. Me bi xwe xweş delîve dît me ev rûkel vêrê ku me wekî erzekî kirî, me pêşkêş kirî. Me gelekî diviya em wekû yana Gore hazir bibîn serê çiyayê Goreyî bes pa me di xwe re nedît em vêrê rasiyayn û me li vêrê dest pê kir. Ez ev rû wekî kiçeka Akrê geleka keyfxweş im ji ber ku êkan berhemê min bi navê 295 pendek navdaran hate belavkirin û hêvîdar im kartêkirinê li xwendevan û milet û civakê Kurd biketin ka çawa kartêkirin min kiriye û helbet êkan berhemê min nabîtin ji ber ku dê li hêviya karên li baştir û ciwantir bin. Dengê kake azad. Û Fatma Hecî Akrê hene daxwazên tirkiyê Ev rû serbilindî ve û fexr û şanazî ve çiyên bêjim Rêveberiya Rewşenbîrî li Akrê û Yeketiya Afretên Kurdistanê li Akrê û bizav Rewşenbîrî li Akrê şiya pêngaveka pîroz pavê berav danana rolekî bo afret. Wala şûrê me em tiştê sara difiroşin. Çî şerîkê be, ê tîcarî bin. Exleb em tiştê xwe ji Dubeyê tînin. Çend wêre tiştê şerîkê dikirin. Ji alema me jî ke exleba heş tiştê şerîkê diketin. Baştir e şî ticarî. Ticarî jî ne xirab e. Em tiştê siyarê cidî difiroşin. Bahara pitir siyarê te min difiroşin. Vê gavê teqrîben li qeza Zaxo bahara pitir tiştê yabanî ne. Siyarê sînî jî têne firotinê bes bahara pitir yabanî ne. Nisbetê sîkê jî ev sale wekû şol am miriye. Par çêtir bî ji ev sale. Xelk vê gavê qesta cidî jî dikir û mustemir jî dikirin bes vê gavê bahara pitir cidî dikirin.